Wî demî de Seyda em meyteb siyasî bûn, cop hat gotî cinazeyê Barzanî îne Edelê û we'zê Hizba Demokrata Îranê û ya Hizba Parta Demokrata Iraqê şer bû, şerî dest pê kir. Şerî dest pê kir. Îranê hemî îmkaniyetê xwe sîleh da partî, erzaq daye, seyare danê, halîkariya Hizba Demokrata Îran Iraqê kir ku micered Hizba Demokrata Îranê şikest nêbixwtin. Dîma yê gotî ev e îtilaatê wekî, îtilaata Îranê wekî, çi kayda we neke, ne Hizba Demokrat û ne melay û ne xelkê Şinoyê û ne kesê Cinazê Barzanî ne îne dedê ev e mixaberata Îranê wekî bes da kurd şerê êk û du bikin da negihine çi hedef û daxwaza. Fetreyekê şerî kêşa gelek xelkê hate kuştin. Yanî tu wî şerê de ez şên bime te hema mirovên me nêwey nêzîka 15 nefer hatine kuştin. Bes nêwey. Yanî tu wî şerê de hatine kuştin minteqa Şinoyê kemîne bo dana Hizba Demokrat Ti Îranê bo pêşmergên me li wê dê heft nefer êk seyre de hatine kuştin. Şerekê ne li meselheta Kurda de bû her çar partê Kurdistanê ne ew şerê me li Îranê kirî ku em gel bûn û Hizba Demokrata Îranê bi navê Cenaze Barzanî ew tişt kir ev e mixabirat in. Mixabiratê her çar dewleta tesîrê li Kurda dikin ku nagihine çi hedefa hindî Guhê me di destê Tirkî û Îran û Sûriyê û Iraqê de bît ku nagihine çi hedefa tibiya guhê me li destê va dijmina de derkevîtin. Heke derkevt, îsanê têgihiştî û zana biçine ser kursîkî dê şên dîfa'ê li vê axê, vê wetenî û va şehîda û va birîndara kin. Xelkey gazinda nake. Nike ez êkî ji wan me ez gazinda dikem. Boçi ez gazinda dikem? Hema bîdayetê û heta vê gavê. Xiyaneta hey. Xiyaneta hey. Mesulê me da li hêstê siya bît ya zînkirî em da pê açîn. Tiviya me tivenga wî helget bû. Bîra min e, bîra min e. Gewiya Emer Axay mesulî gote tiviya tu tivenga pelgê tu peytir ya neşêm tivenga pelgê. Ev ev bîta xiyanet. Pa heke wî govê dijminî şerê me kir. Ev êkî yo duê jî Kurdo çi dewre nedîtîne. Em hema çûne wê yanî wekî ew ê diya hema tivenga me ser milê me tu bûy şerê me tiye tu bûy dijminiyatiya me tiye bûy cinazê Barzanî îne derê yanî ew ê dî nîne telîmat nîne danûstandin nîne ku li ser mêzekê rûn nexwarê danûstandinê bikin bigihine hedefekê û hemî jî ev e mixabirat e mixabiratê dijminê Kurdan e. Di wî demî de Hesen Selîm mesûl bû, mesûlê minazimê bû ya têkoşer. Hesen Selîm sê neqla birîndar bû. Wextê sê neqla birîndar bû, şerê Dêrelûkê birîndar bû. Min ailê min Tirkî re bi qaçaxî hate Îranê. Wextê hatiye Îranê birayê min birîndar bû. Birayê min hate û digoye zêwe me birayê xwe bire Tehran doxtora. Li vê mabeynê re zewqa Hesen şikest. Şoreşê de, di hizbiyatê de her rû dobêta min bira hizbiyatê nîne. Bira hizbiyatê nîne. Min jî gotê bira me şehîdê dayîn, me zehmeta bidî, bavê me du salay keftiye di hefsê ve, çênabît em pişta em va sohbeta bikin nav xelkekî de. Her dobêtê hizbiyatê nîne. Di vê mabeynê re Hesen îstiqala xwe da. Hesen li mekteb siyasî li Rajanê îstiqala xwe da li partî. Partî hindî hatine gelek mensûlêt mezin yên mekteb siyasî û tedaxil ke Xelîl Dest ku sayiqê Mesûd Barzanî hate dê re gote Hesen em hez kin ez qasidê Mesûd im tu bi zir riye ve gote min îstiqala xwe da neşim şoreşê bikim û bes e ez sê neqlayê birîndar bûm û Wî vê fetirê re Hesen nezivrî. Wextê Hesen nezivrî min jî îstiqala xwe da. Birayên min jî îstiqala xwe da. Mala me hemiya em rûştine xwe li mala xwe fetirekê. Leşkerî hebû leşkerî Zaxo yê Sundiye û Xelîl Dûskî û Tefîq Çelkî Sebrî Reşabey. Eve me niyasîn ku eve yêketî ne. Menteqê de eva tedaxila mala me kir. Eva tedaxula mala me kir. Şevekê Hesen bête min bira saet sêy şevê bête bira ez neşême xwe. Yan tiviya ez bigiheme hizbekê. Yan cihê min vêde nîne. Min jî gotî reya te çi ye? Bi reya min bi xwe ya cuda bû gel reya wî. Gotî reya min ew ez dê gehme yeketiye. Hema roja paştir xwazayê me ye hey gel xwe bide çû mekteb siyasî. Mekteb siyasî navşewan Mistefa mekteb siyasî bû. Zalê gotê zalê nav û pişta spîndara li wê dê saet çarê êvarê xîtabey xwend. Gote Hesen Selîm jî xîtabe bixwînê. Hesen Selîm navê Behdîna xîtab xwend. Navşewan gotê tu mêvanê min ê ev şeve çênavê tu biçî. Hesen Spî mal wê dê şevê ê ku du dît gotê me tu weye getî wek berpirsê eskeriyê Behdîna. Hesen wê dê geheştê yeketiyê. Wextê geheştê yeketiyê zivrî ve gotê bila em bûne yeketî em geheştine yeketiyê hal û qesebe ne û yeketî bo me baştir e û em ya hizbiyatiya nav de heye û kes xedê li me naketin û yanî methit yeketiyê bo min û birayên min kir. Di vê mabeynê re Mehmîd Konîsakî gel 12 13 neferayê hatiye partîzanî kî bedîlê bûye Hesen Selîm. Leşkerî û Hamid Nêwey pê teklîf kin gotê eve seperestiya yanî vo mala bike evê digeheştine yeketiyê li Ûrdigozê we. Di vê fetê de mala we mala me wekî meqerekî lê hat Hesen 40 nefer qeyd kirin. 40 nefer qeyd kirin ser lista yeketiyê mûçeyê bo dabîn kir û sîleh doyê û cihêz doyê gotê Hesen Selîm tiviya tu biçiye Behdîna bedela Mehmîd Kanîsakî. Kî mensûlê me ye Hamidê Hacî Xalî. Mensûlê Behdîna li Îranê. Hesen pê teklîf kir, tişt hemî teslîmê Hesen kirin û sîleh dayê û pare danê û tişt. Hesen 41 nefera ve Xenî Koremakî jî li gel bû rêber siyasî hatin bo partîzanî. Hatin bo partîzanî, ew hatin bo partîzanî em mayne li Odigozêwe. Li Odigozêwe xelkekî geleka îltihaq me kir. Em bûne 73 neferê dî. Yani ev mewcûdê di her du geheşne yeketiyê, 73 neferê di jî geheşne yeketiyê. Em lê mekteb siyasî bû gotê lazim e hîn bihêne Qasime Reş ser heldan dê dest pê ket. Wextê gotî dê em re dihên Hamide Hacı Xalî gotê çêna bêtîn he pênc bila biçine partîzaniyê. Divê êk nav ailê hewe de bût. Em hemî jî bi aile bûn. Îno Mihemedê birayê min mal nav aileyê de ez û Şukurî ez û Xazî çûne Qasime Reş, Hesen Selîm û Şukurî Selîm hatine partîzaniyê. Heft heyvan me êk û du nedît. Heft heyvan me êk û du nedît. Seheldanê li Dihokê şinî me her çar bira êk û du dît. Mixabin gelek nekêşa. Hesen hate şehîd kirin. Pismamekê min Enfal e. Ezet Pismamê min e Enfal e û Enfal jî ya nexweş bû seyda wellahî cab û salê di Enfalê yanî hendî em bêjin heya kêm e. Hendî em bêjin miletê Kurd bêjî zanayê Kurd bêjin nivîsin xilas nabin hendî hind zulma li Kurda hatiye kirin Enfalê tadaya li Kurda hatiye kirin û do yanî westê dijminî. Wextê Enfalê dest pê kirî tebeyan Mensûla Zonî. Mensûla Zonî çawa Zonî eve bavê min bo min vediyerê çiko ez pêşmerge me ez menteqê nînim bes menteqa me wextê liqa êk bedoy du hêste bavekê min li para û binim bû serê sêvê. Yanî gel liqaêk du hêste bake bûm li pala û liqaêk berîka şe'bê jî çû hudûdê Tirkî. Min ê eve jî dibîte xiyanet, eve jî dibîte baş nîne bo Kurda. Çiku mensûlê Kurda vê li gel Kurda biket heke hind xel ber enfalê nedikevt. Hesen Selîm mensûl bûn menteqê de, ez jî çûm gehiştmê. Wextê em çûn gehiştnê emeliyatek hate kirin li menteqa Omêdiyê. Kê kê ye kê ne kê ye gotê Hesen Selîma kirî. Wextê gotê Hesen Selîma kirî ew bû emir derkevt bi menê gotê doy bobê to bigirin evê çûyne Silal bihên xwe teslîm ken. Ew bû bobê min êkî şiwa bû girt Selîm Silêman girt, Salih Selîm girt, eve mirovên me, gundiyên me ne girtin îna ne Amedî Emina Amediyê du sala manet Emina Amediyê ve sera me, me xwe teslîm nekir. Ber pencekê we dikir ku ber pencekê berê xwe bidenê. Dîf axivnê tu wa çika em pêşmerge bû em ji derve bûn. Bes we nedikir aile biçî digel rûn te xwe û sohbeta wa biketin. Bes xel gelek ged bû li gel bavê min wa. Ez li mekteb siyasî bûm. Li mekteb siyasî min poste tînan. Poste liqaêk. Liqaêk ez mekteb siyasî ez pê teklîf kiribûm îdariya mekteb siyasî min poste tînan teslîmî Necmedîn Yûsif dikirin çiku Necmedîn Yûsif liqaêk bû. Ew bû ewê diya min. Min ew berîde teslîmî Necmedîn Yûsif dikir û mala min li Îranê bû. Min poste tîna. Piştî hingî bi menê ez neqil kirim. Eskerî ez neqil kirim. Ez neqil kirime Sêdera. Gel rehmetî Mihemed Saleh Bûtî. Wextê ez hatîme yê gotê ailê te li kê ye? Min gotê wela li Îranê. Tu çend sala pêşmerge? Min gotê hinde sala ez pêşmerge me. Tu çawa tu hatiye vê de? Min gotê wellahî qeziya Kurdî niye ez ê hatîme hal qese ne. Gotê min îcaze da te here mal heta ez ceva te firê dikim. Seyda hizbê siyasî hebûn. Pkk wextê hatî meqerê xwe vekê li Zêwe nav nêwe ya 12 nefer bûn. Yanî kêm bûn. Wî demî de gelek pkk kêm bû. Meqerê xwe vekê bes yanî adeh bûn. Şiiya meqerê xwe hebû, şosyalista hebû, Yeketiyê hebû, hizb hebûn. Bes ne ne yanî bi quwet bûn, partî bi quwet bû. Partî bi quwet bû, bû çi bi quwet bû? Çiku piştê holîkarê wa bû. Tirkî, Kurdê Tirkî. Kurdê Tirkî menteqa me Macidê Çelî bû partî dergehekê mezin bû. Sîlehê, parey, erzaqê, harîkariyê bi dermana yanî evo çend gundê me yê ser hudûdî wekî Eriş, Şilûk û Come de Herkoş, Şîvo Rezo, Serê Sêvê evo menteqa me we ragetî. Evo derman da, evo erzaq tîna, evo tişt bû liqayê tînan. Yanî hebûn, hebûn bes ne yanî bi quwet bûn. Ne desthilat hebû. Yeketiya hebû. Yeketiya meqerê wê hebû, kadirê wê hebûn, êk ji wa eve Sabrê Reşave, êk ji wa Mihemed Gahezî, êk ji wa yanî bîra min nayê te mal esev yanî gelek kadir hebûn yeketiyê jî li Behdîna. Menteqa me ha. Yanî menteqa me ez neşim behsê Zaxo bikem, behsê Sêmêlê, Duhokê wara. Bes menteqa me kadir hebûn, şûl dikir. Bes destê wan dû bû nedigihişte layê dî. Fuhat Mîranî hingî di menteqê de bû Seyda çi esas bû nebû nizanim yanî dobênê filan kes hate kuştin çawa hate kuştin destê filan hîzbê de hema wisa bû yanî çi tiştê di belgeyê resmî nebûn. Min posta tînan fetirekê ez tan me liqayek ez li mekteb siyasî bûm ez tan me liqayek bi xwedê rîdan rîdanê nexweş bûn seyda mesela tesê bû şevê tu tiviya tu şevê hat bû çûye rojê tu neşî hat bû çûye boçî bel mala Adil Begê çiko Rebîel hindawî serî bûn tiviya tu şevê hat bû çûye şevê Eve rebê hikûmeta Iraqê ye, eve ya Tirka ye. Tiviya tu nav ro çibe dengê pê te nehal bû. Yanî nexweşî zehti po yanî gelek nexweş bû. Û dûrî dest bû Îran kîrê û dikoyê zêwe li kîrê, mekteb siyasî li kîrê û liqayê li kîrê an jî sêdera li kîrê nav zêbariya tu hemiya jî pêya bihê û biçî te bendê nexweşî peyda bin. Xwarin nîne, pare nîne. Mirov mandî bîtin, bawar bike, bawar bike. Ez ê li sêdera çûn bû Îranê, pêl min xwîn tê de hat. Yanî hind ez mandît bûm, ez dexsît bûm. Yeketî pêşxerê serhildanê ye devera Kurdistana Iraqê. Em wî demî pêşmergêt yeketiyê bûn, em li Urdûgoyê zêwe bûn. Êvarê bû em teblîx kirîn, gotî sibehî saet nehî spêdê hemî li mekteb siyasî hazir bin li Qasima Reşê. Em rêkeftin çûne Qasima Reşê, li Qasima Reşê mayne li mekteb siyasî, îdara mekteb siyasî em tewzî kirîn, em behdînî em heftê nefer bûn. Xelîl Doskî li wê dê bû, eskerî bû. Leşkerî Zaxo bû li Qasima Reş. Biryar hate dan gotî dê daxilî Kurdistanê bîn, dê daxilî Roniyê bîn û serhildan dê dest pê ketin û û xwe hazir ken û çi fikra neken û ew ê pê çê bîtin, pê çê nebît daxilî serhildanê bin ev e reya yeketiye, ev e meyteb siyasiya yeketiye, ev nexşe darit. Wextê em hatine mekteb siyasî gel me rîş nexwedê mekteb siyasî nedwe dome û gotê dî çine Kurdistanê Kurdistan dê azad bîtin û keyfa me gelek hat yanî bêhisib û em rê keftîn em hatîn bû û Roniyê em hatine Roniyê em pêşmergê Yeketiyê bûn em gel Hêdoxanê bûn nav Şêwan bûn em daxilê Roniyê bûn şerel Haciyava Haciyava şere Roniya standî bes Haciyava şere em hatine wê de Roniyê em mayne ti Roniyê de sê çar rojeka em mayne Roniyê heta We netiye em biçin şebê û çekdarê daxilî heta menteqe paqij kirî. Gotê behdîna xwe hazir kin. Mesûlek bo me diyar kir mamosta Nazim endamê sekreteriyetê nike li Tehran bo me diyar kir gotê ev dê serperestiya we ket bo behdîna. Mamosta Nazim hat em rê keftîn bo behdîna. Em hatine deşte çe Şeqlava û em derbas bûn hatîn bû mihafza xwe Duhokê. Yani em hatine Akirê kelekê derbas bûn û hatine Akirê Akirê hatine Duhokê. Duhokê serê berûşkê Xelk hat bo em zîlo de bûn çel ewêdiya de bûn lûriya de bûn. Xelkî çapla bû me lê dan û tibên tabetin û şerînî tabe nebe singê me û em pêşmergîtiyê ketiye bûn. Me kesê dî nedît, çi hizbê dî me nedîtin. Heta em daxilî Duhokê bûn. Em daxilî Duhokê bûn gotê Hesen Selîm geliyê Balindo daxilî Duhokê bû. Vêca ev e manê fete dikevite mobeynê. Hesen Nêwey û Rêkonî û Doskî ebêd Şêladizê û Dêdelûkê çûne belîka Hesen Selîm li Geliyê Balinda. Hesen Selîm ewê tatên li Geliyê Balinda li Rêj biraxe fewca lê. Li wêrê fewcê wa hovête yek û du hêjta teslîm nebibûn. Ebû li wêrê birîndarek da û fewc saqet kir, êxsî kirin û Hesen Selîm daxilî Şêladizê bû û hate Dêrelûkê, Dêrelûkê hate Amediyê, li Amediyê Elî Şabanê Amedî seperestiya Amediyê dike. We neke çi tesîr li Amediyê bibîtin. Tişt jî xirab neke. Pa efû ama day, hema her kesekî tivenga xwe bire mala xwe, xedara xwe bire mala xwe, debanca xwe bire mala xwe. Em jî giheştîne Duhokê. Em giheştîne Duhokê rehmet lê Mamend Bacilodî hate berîka me. Em beyne gelî cihê vê gavê evî dît tê de çi dibîne ev agê ve miranê meqerê me ew bû. Hesen Selîm li heft tebeqiyê bû. Me hêşto êk û du nedîtiye. Me her ço bilo êk û du nedîtiye ev heft heyve. Job hat gotê wela ev pêşmerge hatin Hesen hate berîka me wîrê me Hesen Dît. Me ê ku du dîte be piştî heft heyva. Şevê em man roja paşte gotê wela dê çîn bo fehîdiyê. Ev em ev quwete xelkê dijî giheşte yeketiyê li Duhokê gelek xelk giheşte yeketiyê û gel Bajiloya û Doskiya û pêşmergên me û Hesen Selîm û Rêkanî çûn berî Bedidikê çûn. Rebîa ku hey bêjinê Rebîa Saddam ev e heft sal e êkî Êzidî yê li Îranê pêşmergê yeketiyê li gel yeketiyê Salam Tupyanî. Gehiştine wê Rebîê şer e, li wê Rebîê qenaseyek pisingê wî ket hate kuştin. Û rast ya heta cinaza xwe îna. Husa serhildanê dest pê kir. Êk bêjît belê bo wê terîxê, wê terîxê Kemal Kerkûkî partî bû, mesûlê partî bû, sih pêşmerge gel bûn, hat bû layê Zaxo. Bû layê Zaxo ew jî hat bû serhildanê, hat serhildanê Husa dest pê kir. Bo wê terîxê serhildanê esasê serhildanê bo Kurda nav Şêwan Mistefa û Mam Celal û Kay Koseret bûn. Li Sûriyê birya da gotî serhildan dê dest pê kin, sedanê zeîf bû, sedan nemaye, li layê Silêmaniyê û Helebçe û Kerkûkê yê bi quwet bûn. Hevlêr a bi quwet bû, Dihokê a bi quwet bû. Vê govê jî dibêjin şer filan şer filan kes yê kirî. Bo dê tarîxê bixwînin, berê xwe bidanê ka kê ew şer kiriye, çend şehîd yê ketiye dan li kuê. Vê govê jî bi xwe hesab dikin wî şerî. Ha hosa bû serhildan me hosa dît û em hosa beşdar bûn. Me şehîd dan û me birîndar dan û elhamdulillah jî eve eve sih sala jî kurdê xwe bi rê ve diben û bes berhemê ke berhemê wa şehîda ye berhemê wa pêşmerga ye yê sê şev û sê roja zad neçûye nefse wa da di heresiyê de. Bila bila ev mesûla wa wa pêşmerga ji bîr nekem, wa şehîda ji bîr nekem, wa malbata ji bîr neke ew ê jinkê nan pa dike pazînê xwe tîna Rebî'ê. Bila ev li bîra wa bît. Heke li bîra wa nebît ev jî dê wekî wekî hindeka lê hindê şikestinê xwe. Her çar parçe di Kurdistanê min ez ê geriyam Sûriyê nebît ez ê çûme Tirka, çûme Îranê, Îraqê, çûme Kerkûkê, çûme Basra, Bexda, ez ê çûme Tehran. Hendî tu bi şev û roj behsê Mam Celal bikey her xilas nabît. Mam Celal remzeka Kurda bû her çar parçe di Kurdistanê. Bo her çar parçe di Kurdistanê Mam Celal şûl dike. Ne ku bo bes Hevlêrê tenê an bo Duhokê tenê an bo Silêmaniyê tenê. Mam Celal 24 saeta sê saeta nivist. Sê saeta du saet û nîva du saeta da nivît yêdî hemî şûlê wî nivîsîn bû nedwe bûn û şûlê hîzbî bû yê eskerî bû yê yê ji derve bû. Ne wekî mesûlê di vê gavê bû diçine pişt mêzê. Mam Celal şûl kir. Ez çûme dev Mam Celal, piştî rehmetê şehîd bû Hesen Selîm, Şeqlava, Findeqa Şeqlava destê xwe bi serê min da îna gotî kurê min qehra nexwe. Em hemî di wê rêkê raçîn. Heta miletê me rêzgar bît. Eve eve esas e ya dijî Mam Celal ereb bêjin heço poçê Kurdistanê dibêjin Mam Celal wekî Mam Celal Kurdistanê çênabine ve. Soloqetên Mam Celal telîq. Telîqê wî gelek bi quwet bûn yanî zewqa xelkê xweş dikir. Ev e yek ya duê jî Mam Celal wextê em çûne dev Şeqlava gote em çûne Emrîke şerê navxwe cûjbûj gote hîn bê mihamî ne. Hewe mihamî nîne. Gote ez rabûm eve se kesekî min gote Em hez kin tu biye mihamiyê me Kurda. Ne gotê Kurdê Iraqê, gotê ez hez kim tu biye mihamiyê Kurda. Mam Celal eve gote wî cûrbûş Emrîke kûçika spî. Eve li bîra min e. Bi ca ji wê xweştir nînin. Ji wê xweştir nînin. Sedan se kursîkê xwe gotê efwa am e bo hemî Kurda bes bo Celal Talebanî nîne. Mam Celal ew bîdê bû wextê Iraq keftî û saqet bûy. Ewraqê sedan çûne bes singê Mam Celal gotê Mam Celal îmza ke da sedan îdam ke Mam Celal gotê ne gotê ez îmza nakem ez îdam jî nakem. Ka mirovê wesa? Mirov wesa peyda nabîtin. Yani yê kêm e. Şoreşa da yê kêm e. Zanînê da ilmî da yê kêm e. Vêca em daxwazê dikin, em daxwazê dikin. Yêketî Sulaqatêt wî bo şe'bê bêjît. Axivna wî bo şe'bê belave ketin. Neçine pişt mêza rîn nexwayê. Gendeliyê bes e. Heta kengî gendeliyê, heta kengî pare xwarin, heta kengî vile, heta kengî seyarê pej deftera dane bin xwe. Deyka şehîdî bikete girî bo bo nanekê. Kurê şehîdî kirê da bîtin. Gundê tu wa çûl û vil bin bes ew bajêrê bi destê xwe girtîn. Tu biya ev desthilate bi xwe de biçite be, bi xwe de neçite be bo wa namînîtin. Bo namîn de çiko yê zulmê şeaba xwe dikin. Tibiya zulmê şeaba xwe nekin çiko em ê bedê xwe deynê ev e qesd û qusûdê tu ev e kurê şehîd yê di bin celatînî ve. Kurê şehîdî yê deyndar e şend ket çîtin bo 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 eyalê xwe fedayekî alî bikirîtin. Kurê di mensûla û evê ka bi dest jî em ê bedê xwe deynê yê bi teyarê tên û çin û Bêje ez daxwaz dikim xwe de biçine ve pisyara xwe û şe'ba xwe bikin. Ev êk ya duyê mesela me li gel yeketiyê yeketî hîzbeka vebûye. Çi ser dilê te ye bêje. Rexnê bigire, bêje te ev tişte xelet e, dirist e dê cewaba te detin, dê dîv cewaba te hêtin. Bêje em daxwazê te yên hêşta li xwe bizivine ve, pisyara şe'ba xwe bikin, pisyara şehîdê xwe bikin, pisyara keftiyê xwe bikin, pisyara mielimê xwe bikin, doxtorê xwe bikin, muhandizê xwe bikin, melayê xwe bikin. Ne biçine pişt mêzê belê hema ez mesûl im û xilas berîka min a tujî ye. Fetire li wê berîkê namînîtin, dê kurê feqîrekî hête ser kursîkî. Pitir hemiya min aciz ket xedir, xedir nav kurda de heye. Heke ev xedir her berdewam bît kurd nagihine çi hedefa. Heke her bo min bîtin belê ez hamil nêwey me û pêşmerge me û seyare bo min bît û qesir bo min bît û pare bo min bît hesab bo hevalê min nehête kirin ez wisa diqehirim. Û hendî ev ev tişte jî nov kurda de bî kurd nabine çi her çar parçe. Îlleh her kesek bi heqê xwe. Her kesek bi heqê xwe ez pêşmerge me heqê min ev e soyêq e heqê wî ev e doktor e heqê wî ev e muhandis e heqê wî çend e bila hindê bidenê. Bes ev pêşmergê 61ê mala xwe xirab kir navê kurdîniyê kurdînî kirî gihiştiye vê radeyê vê gavê we nekem çine dohêreka hîzbî an ya hikûmetê ev e ev e ev e bo me qehere. Ev e bo me qehere tu tu 45 sala pêşmerge bî tu xwedanê pênc şehîda bî çiye dehekî de bêdin memnû e wela îçtima ez çênabî tu biçiya ji bo û îçtima jî nebît ez wisa diqeherim. Ku na min ez daxwaza li qiyada yeketiyê dikem xwe da biçite ve, berê xwe bide te pêşmergê xwe yê kevin, berê xwe bide te malbatê dikevin yê zehmet bi şehîd dan, bi rêbaza Mam Celal beneden em dê nacih bîn.